Civîna ewlekarî ya Donald Trump bi fermandarên payebilind ên leşkerî re dest pê kir, li hemû baregehên Amerîkî yên li Rojhilata Navîn hişyariyeke tam hat dayîn. Di heman demê de derxistina karmendên ne bingehîn ên Amerîkî li Rojhilata Navîn dest pê kir. Rayedarên Amerîkayê ragihandin ku artêş û Wezareta Karên Derve ji bo rakirina hin personelên nepêwîst û malbatên wan ji bo zêdekirina rewşa hişyariyê ya li hember aloziyên muhtemel ên li herêma Rojhilata Navîn gav avêtine. Wezareta Berevaniyê ya Amerîkayê ji bo malbatên hêzên ku li hin baregehên li herêmê bi cih bûne, destûra çûyîna xwebexş da. Wezareta Derve jî plan dike ku bi dilxwazî karmend û kesên girêdayî vê li Bexda, Behreyn û Kuweytê werin derxistin. Di vê navberê de tekezî li ser amadekariyên çûna fermî ya karmendên Balyozxaneya Bexdayê tê kirin. Raporên balafirên keşfê yên Amerîkî AWACS li ser Iraq, Kuweyt û Bahreynê. Hat ragihandin ku hêzên deryayî yên Amerîkayê baregeha xwe ya li Behreynê xistiye rewşa hişyariyê. Hemû tankerên petrolê yên Amerîkayê yên ku di Kendava Farsê re derbas dibin ketine hişyariyê. Hemû baregehên leşkerî yên Amerîkayê yên li Iraqê guhertina statuyê radigihînin.